Daxwaza azadiya Rêber Apo me meşek li dar xistiye. Ji xwe meşa me jî ji bo azadiya Rêbertî ye. Wekî ku tê naskirin em nêzî çar sala agahiyê me ji Rêber Apo tune ye. Him wekî gel, wekî milet, wekî parêzer, wekî malbat agahiyê me ji Rêber Apo tune ye. Em rewşa Rêber Apo qet nizanin. Ev ji bo tevahî cîhanê sûcek û şermekî pir mezin e. Xeteriya îro li ser Rêber Apo tê meşandin, li Girava Îmraliyê xeteriyekî bi giştî li ser me teva tê meşandin. Ji ber vê yekê em her kesê bêdeng ê ku dibêjin em mafê mirovan diparêzin û me şermezar dikin. Lê ema em wekî gelên li herêmê jiyan dikin, wekî dayikên gerîla, wekî hemû xebatkar, wekî hereketa jin em ji xwe re Rêber Apo nirxek û mîrasekî pir mezin dibînin. Ji ber bi rastî jî li ser fikr û felsefa Rêber Apo me karîbû wekî hereketa jin em hêza xwe nas bikin, em azadiya xwe nas bikin, me karîbû em sînorê bêdengiyê bişkînin. Ji ber vê yekê em soz didin Rêber Apo çi dibe bela bibe temenê wê çi be, her wiha em ê li qada bin, em ê asta tekoşîna xwe bilindtir bikin, em ê çalakiya xwe berdewam bikin. Ji ber ku Rêber Apo ji me re em bêjin hebûn e, hebûnek û îradeyekî pir mezin bû. Çi dibe bela bibe temenê wê çi be em ê qet bêdeng nemînin û em ê ti carî jî di dilî jiyan nekin û bê îrade nebin. Ji ber ku rastî jî projeya Rêber Apo ji bo tevahî Rojhilata Navîn bû, ne ji bo tenê ji bo gelekî bû ya neteweyekî bû ya herêmekê bû. Ji ber vê yekê her kesî jî projeya Rêber Apo ji xwe re xeteriyekî pir mezin dît û ev komploya navnetewî di şexsê Rêber Apo didan meşandin. Lê mixabin komplo negihişte serî, ji ber gelê ku baweriya xwe û hêviya xwe di azadiya Rêber Apo dît, heta dawî jî li ser fikr û felsefa Rêber Apo jî asta têkoşîna xwe bilind kir. Em tim û tim jî em ê sozê xwe bi Rêber Apo re nû bikin, em ê destkeftiyê şoreşa xwe biparêzin, em ê nirxên şehîdên xwe biparêzin û em ê li ser îradeya Rêber Apo, li ser fikr û felsefa Rêber Apo Em ê her wiha asta têkoşîna xwe bilind bikin û li ser xebata ku Rêber Apo ji me re nîşan daye, xeta rûmetê ku ji me re diyar kiriye, em ê li ser wê xetê jî heta dawî jî berdewam bikin û ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo jî em ê têkoşîna xwe û çalakiya xwe berdewam bikin. Sînga te bû zinare, çem û kanî û.